Li bajarê Kobanê jî bi boneya Roja Rojnamegeriya Kurdî komxebatek ji hêla Yekîtiya Ragihandina Jin YRJ ve hat lidarxistin. Komxebat bi dirûşmeya Ragihandina Kurdî di navbera rastî û zehmetiyan de birêve çûye. Di ewê panelê de ya komxebatê de jî behsa zehmetiyên medyayî, ragihandina jin û her wekî awayê bi pêşxistina evê ragihandinê hatin gotûbêjkirin. Dengê civakê bigihîne dinyayê rastiyan aşkere bike, rastî gelek zor û zehmetî hat. Û bi taybet berxwedanî û qehremantiya xwe ku di Rojavayê Kurdistanê de hat kirin, çi ji alî şervanan ve, çi ji alî gelê Rojavayê Kurdistanê ve, şerê gelê şoreşgerî yê ku dihat kirin, dengvedana vê yekê di cîhanê de bi saya hevalên me yê rojnamevan yê ku li ser erdê xebat dikirin û ji xwe hejmarekî mezin ji wan gihîştin şehadetê jî. Ew deh kesana safîkirina wana li hamber şehîdan, li hamber nirxê Kobaniyan wê em ê kanibin careke dî hîn wext bi me re hê ku em vî miletî qazinc bikin. Ya Kurdî, taybet ji ber ku îro 22 Nîsanê ye, em ê behsa rola rojnamegeriya Kurdî bikin ji 128 salan de hetanê îro îro çiqasê zehmetî, çiqasê astengî dîtin, çiqasî rola xwe rîst. Yanî em nizanin gelê Kurd di pir astengî re derbas bû. Bi dîroka wî hatibû windakirin, çanda wê hatibû windakirin. Rastî gava em dibîn 22 Nîsanê ew 128 sal berxwedanî. Na gava yekê ku ez têm semîner û bi taybet salê yekê dikanî ji wan bipirsî ez dibîm wan şorişger e. Destpêkê re. Ev şoreşe ji bo ku belge bibe hîn însanên wek kesê ku ji destpêkê ve re dihandina ev kemîne li pêşiya me kurdan ser milê xwe ew jî wek çekekî bi wê şer kirin, bi wê ev şoreş birêxistin, bi wê îro li vî cihî di vê zanîngehê de ku. Ji xwe îro YRJ komxebatek li dar xist, xwest ku hemû rojnamevanên Kobanê tevî rêveberên Kobanê û gelê Kobanê beşdar bibin ji bo ku em bikaribin hîna asta ragihandina Kurdî bilindtir bikin û binirxînin pêwîstî bi çi heye, pêwîstî bi çi derbaskirinê heye, divê ku rojnamevanên Kurd çawa tevbigerin di hem di dest parastina destkeftiyên vî gelî de hem jî ji bo em bêjin serkeftinên vî gelî ku.